Herçiqas em dibêjin mesela ji alî PKK ve ev 5 sal ser paradigmayeke ku sosyalizma devletperest ve dihat meşandin û bi armanca avakirina ve dimeşiya ev pêvajo hatta niha jî berdewam e. Yani guhertinekî paradigma de alî tevgera azadî Kurdistanê de dimeşe. Lê beramber wî paradigmaya devletekî jî heye. Paradigmaya devletekî ku li ser esasî înkar û emhayê Kurdistanê û gelên Kurd hatiye avakirin heye. Gelo vaxtê PKK ev paradigmaya xwe diguherîne, stratejiyê xwe îdeolojîk diguherîne. Devlet çiqas dikarî di vê paradigmaya xwe de gavên ku ji bo gor pêvajo were birêvebirin bavêje. Yani ev girîng e. Na tiştîn ku di vê pêvajiya sala derbasbûyî de medît devlet ne pir bixwasteke di vê mijarê de. Yani em dibînin ku nijadperestiyê ku di vê pêvajiya derbasbûyî de hate meşandin, hate sorkirin, şerê 5 sala da qas nijadperestî nehate sorkirin. Yani têm bîra me mesela salên 1996 tê bîra me ev provokasyona av çêbûbû di vê merheleyê de bile ew qas nijadperestî nehate sorkirin. Yani gelek pêvajiyên cuda a têkoşina Kurdistanê hat meşandin ew qas nijadperestî nehat sorkirin. Aniha ji bo lîstokvanekî futbolê Deniz Luna yani faşîzmekî li dijî Kurda wisa tê meşandin ku yani qet mirov dikarî bêje ji bo aştî tu derî vekirî nahêlin.